Belê, Xwedê Teala di Sûrê Îsra ayeta 110 dibêje, Qul id'ullaha ew id'ur Rahmane eyyema ted'u felehu esmaul husna. Divê tu gava tu bixwaze tu bi navê Allah dua bike jê bixwaze ji Xwedê dua bike an jî bi navê Rehman bike. Tu bi kîjan navê bike her du jî navê Xwedê Tealayê û jî Xwedê Teala navê qenc û xweş heye. Ji vê ayetê tê zanînê ku navê Xwedê Tealayê mezin yek Allaha yek Rehman ew ê dinê sifatê wî ne. Em Esmayê Husna ku sifetê Xwedê Teala ne. Her tişta ku meriva kir divê rehmet pê re hebe. Tu hakim bi, tu îdare, tu em bibê dadwer bi, tu reîsê belediyê bi, tu çi wezîfedar dibi bira bibe. Tu serokê eşîra bi, tu serok dewlet bi, tu çi dibi kêfa te ye. Divê di hemû karê te de rehmet û mexfiret û şefqet hebe. Welew heta mirov ceza jî bide, divê di cezayê de jî rehmet hebe. Tu gava te ceza da, divê nebin bi bi kîn û nefret û dilreşiya întiqamgirtinê tu ceza bide. Cezayê ku tu dide heq kirî, digel ku dilê te pê dişewite, digel ku tu jê hez dike, digel ku bi rehma xwe lê dike, Tu bi rehmet nêzî wî dibe, lê te ev ceza heq kiriye, ev ceza divê wer pêkanînê. Tu bi vî awayî ceza bide, wê demê wê demê tu em bivê şêranî û xêr û xweşiya dîn ji xelkê re divê. Xwedê Teala roja qiyametê de dibêje însana dibêje, ev tiştê ku cezayê ku min dayî we, cezayê ku we heq kirî, ne min ji ber xwe de dayî we. We heq kirî, ne ez zulmê li we dikim, we li dinyayê zulm li xwe kirî. Xwedê Teala gava viya dibêje, di gel ku Xwedê Teala qadir e, her tişt di destê wî de ye, çi bike dike kes nika tişkî jê re bibêje, la yus'el ema yef'el, tiştê ku dike kes nika tiştê jê bipirse, te fêm kir. Di gel wê jî Xwedê Teala roja qiyametê me re têne huzûra xwe, çawa dike pê re? Pê re meriv re muhasebe dike, temam fi'l û emelê me re tîne pêşberê me re û ji meriva re divê evdê min ez li te zulmê nakim. Ji ber vê ya gelê misilmanan divê meriv bi merhemet be. Di nav malbata xwe de merhemet be, di nav darê xwe re merhemet be, civaka xwe de merhemet be, hera meriv şav û paşa be, axa û mîr û wezîr be, divê meriv dilnizm be. Gelek însanekî baş be. Mixabin îro li welatê me, taybet welatê ku xelkê wa misilman, kî dibe şah, kî dibe paşa, kî dibe reîs, kî dibe em bibî mîr û gizîr û wezîr, pozê wan bilind dibe, fexra wan, kîbra wan, milet ji xwe piçûktir dibîne. Di hinek cara de qise dike divê em xizmetkarê wan in. Lê jiyana wan, livê wan, tevgerê wan tu be zemîşê, tu naşibe em bê xizmetkar in. Em divê em ne em maqûl in, em xizmetkarê we nin. Ew sade milet dixapîne. Gava tu xizmetkarê milet be, divê tu di sewiya mileta bijî. Nabe tu di koşk û sarayê de be, Tu di bircê herî xweşik de be, em bê jiyana te jiyaneke pir em bê fewqulade be û xelk jî ji birça mîda xwe em bivêjin gurçikê xwe bifiroşe an jî milet ji birça nanê tisî peyda neke milet yani va va ne dînekî xwe va ne dînê Xwedê Teala va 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 jî ne îslamiyet e. Ê ku mijareke ez ê ewekî bidim we mînakek bidim we însanê zengîn dewlemend hemû nebijî bi piranî ji merhemet û şefqetê dûr in. Bi piranî merhemet û şefqetê nade zarê xwe. Ew divê qey her tişt di bêrîka min de ye. Yani bêrîka min tişt e. Yani zarê wî çi xwest navê na. Ew divê qey zarokê min çi xwest ez temamê pêdiviyê wî hewcedariyê wî pêk bînim werim ava min Wezîfe xwe kir. Nexêr, eva şaş e, pir şaş e, xelet e. Divê kesê dewlemend bi perê xwe, bi dewlemendiya xwe em bivêjin bi wê tenê bi zarokê xwe re muamele neke. Her zarokê wê çi xwest daxwazê wî neyne cî. Ew însanê ku hemû daxwazê zarê xwe bîne cî, en neyarê mezin ji zarokê xwe re ew e. Ew divê qey ez Ji zarê xwe hez dikim. Ew divê qey ez alîkariya zerê xwe dikim, ez gotinek layê xwe nakim du du. Ez gotinek keça xwe nakim du du. Çi bixwaze ez derê min jê re vekirî û balê min jê re vekirî. Va ne, va ne hezkirin e. Divê însan parî xeyal bike, însan parî bifikire. Tişt li ba dilê însana em bê şêrîn be. Însan xeyalê wî heye xwe bike tiştê mezin hê mezintir bike. Ji ber wê di awakî sosyolojî jî dema em zarok bû xeyalê me hebû em di zivê mezin dibin, em dixebitin, em zengîn dibin, dewlemend dibin, em feqîr bûn, em dibi xwediyê mal, em dibi xwediyê erebe, em dibi xwediyê jin û zarok, em zarokê xwe zewcîn, em xanî dikirin falan. Ev xeyalê hanê na heyatê înşa û em bê ava dike. Lê gava zarok ji piçûtiya xwe de hema çi got bavê got ha, çi got bavê got ha, ew zarona bê hezkirin mezin dibe. Divê tu zarokê xwe piçûtî de mezin bike ku em bivê li gora şert û mercê jiyanê mezin bibe, qedr û qîmetê tişta bizanibe. Gava her tişta ku xwest ku hazir be, Wê şexî tu tamekî, manekî em bivê ji jiyanê re namîne. Li ba wê jiyan tiştekî sifir e, tişteke ne tişt e. Ji ber ku çi destê xwe dirêj kirî anî hatî. Eva yek tişteke şaşikê mezin e em bi zarek dewlemend bi zarokê xwe re dikin. A du da ew divê qey hezkirin ew ku mirov pera bidê. Hema zarê mera got çi mera pere dayê daxwazê û anî hat çi eva mera ji zarê xwe hez kirî naxêr. Divê tu zarê xwe hez bike. Tu bi zarê xwe bide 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 hîskirin bide bide sehkirin bide bihîstin ku bide sehkirin ku kurê me ji te hez dikim. Ev tiştê tu dike şaş e. Her tişta ku di destê xwe te ez bidim te nave. Divê ka divê em bi hev re bixebite. Em bi hev re jiyanê înşa bike. Ez çawa xebitîm dewlemend bûm Tu jî wan merhelê jiyanê şaşî bike, xeletî bike, bikeve, rave, bikeve heta tu gihîj merhelekî. Gelek însan hene ana zarok mezin bûne, em bê zarê dewlemendan e, piçûktiya xwe hetanî bî bîsalê çi xwestî bavê wan negotî na lê ana nexweşiyekê nefsî lê derketî, nexweşiyeka ruhî lê derketî. Ji ber wê, ji ber ku bavê wan, diya wan piçûktî em bê lê xwedî nebûne. Sade gotine qey pere û pere dayê û zarok jî keyf û zeqa xwe kiriye. Gava zarok bû 18 salê şûn ve em bê tam tama jiyanê kir lê nirê ne hezkirin heye, ne evîn heye, ne şefqet heye, ne merhemet heye. Mîna robotekê mezin bûye. Ava jî xirabiya herî mezin me û zarê xwe re dike. Merivê ku dewlemend bi feqîr bi fer nake bi taybetî kesê dewlemend. Dê û bav her kes. Mirov bi zarokê xwe re bigere. Mirov bi zarokê xwe re here seyahetê. Mirov bi zarokê xwe re bilîze. Mirov bi zarokê xwe re çîroka bivêje. Merov em bivêjin yanî piçûktiya zarokê xwe de bi zarokê xwe re mezin bibe. Zarokê me re me re mezin bibe. Pirê wextê xwe ji bo zarokê xwe veqetîne. Evana giştik nexşê zêrîn e di mejûyê zara tê kolan. Di zarok gava mezin bû dê bavê muha kirî, bavê muha kir, diya muha kir, mezinê me kir. Em bi xwe jî wisa ne. Piçûktî yekê ji me hez kirî, piçûktî yekê pere day me, piçûktî yekê şekirek day me, piçûktî yekê destê xwe serê me ya daniye. Ana tev tê bîra me. Mîna nexşê mirov ser kevir bikole tu carî ji bîra me re naçe. Lê gava piçûktî te li zarê xwe xist, te zarê xwe re tu baş nebû, em bi yekê li te xist, apê te, pizmamê te, birayê te heqaret li te kir, zulm li te kir, tu gava mezin bibî jî tu bi kîn û nefret lê mêze dike. Pir însan hevdu dikare efû bike, lê pir însan hevdu efû nake. Ji ber wê gelî misilmana, gelî dîndara, gelî însanê ku mugdarî dike, dîndar ne dîndar, her kesê ku mugdarî dike, her tiştê we bira tê de merhemet hebe, şefqet û hezkirin û ev û hezkirin û eşq û evîn hebe. Bi vî şeklî xwe nêzîkî însan re bikin. Ji ber wî Xwedê Teala dibêje, Wa rehmetî wesi'et kulle şey'in. Xwedê Teala dibê rehmeta min her tiştê firetir e. Bala xwe bidê. Însanê ku guneh dike, Xwedê Teala dibê ez ezab bidim, ezab didim dibêje qale ezabî usîbû bihî men eşâ'u. Ez kê hez bikim ezabê min digihê wî. Xwedê Teala dibêje. Ne ku Xwedê Teala em bê mêrik sûcê wî tune, gunê wî tune, tu sûcekî, tu gunekî, tu xetakî nekirî Xwedê Teala hema ji kêfa wî tê dide ezabê na. Ayeta dina dibêje, dibêje paşê divê we rehmetî wese'et kulle şeyin û rehmeta min her dir tişt dorpêç kirî firetir e. Feseektubuha, feseektubuha ez rehmeta xwe dinivîsînim xwe ra dibêje. Ji vira şû ez ê rehmeta xwe binivîsînim. Lillezîne yetteqûne ji bo wan kesê ku rêz û hurmet li hember qanûn û nîzama min girtiye. Ku ji hela helalê min pêk anî ji herama dûr sekinî. Ve yutûne zekate ê ku zeka daye. Wellezîne hum bi ayatîna yu'minûn her wisa ew kesê ku ayetê me îman bi ayetê me anî hatî ez dibêje rehmeta min berfire ye ez rehmeta xwe ji wan re dinivîsîm rehmeta min li wan dibe. Ew ê ku gava van karê ku dawî ku Xwedê Teala behs dike miteqî nebe, îman neanîbe, zekatê nede, îman Quranê neanîbe, tiştê qenc û baş nekiribe, Xwedê Teala dibêje ez ji wan kê bixwazim ezabê xwe didim wî. Dibe ku hin kesa ji wan efû bike, ew jî ew jî efû azad bike. Ji ber viya çi xwaz ezabê Xwedê hebe jî rehmeta Xwedê Teala ji her tiştî dor firetir e. Dorpêştir e, berfiretir e. Ji ber wê rehmet divê di nav her tiştê me de hebe. Ji bo ku mirov bi rehm be, bi şefqet be, bi merhemet be, divê mirov hay jî dînê Xwedê Teala hebe. Hay jî îslamiyetê hebe. Bi taybetî kesê ku derdikeve di televîzyona de, kesê ku derdikeve sosyal medyayê qise dike, divê ji naveroka Quranê Xwedê Teala çawa behsa psîkolojî, ruhiyet û em bivê jiyana civakî kirî, divê li gora fermanê Xwedê behsa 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 heyatê bike. Hinek însan derdikeve tu divê qey dîn ne dînê Xwedê, tenê dînê Muhammed aleyhisselatu vesselam. Muhammed halo got, Muhammed wiha got, Muhammed aleyhisselam wiha got, Pêxember aleyhisselatu vesselam wiha got. Tamam em behsa hedîsê ji pêxember jî bike. Hera xwedî vî dîn hanê ne Muhammed aleyhisselatu vesselam. Muhammed aleyhisselatu vesselam pêxemberê vî dînî ye. Ya hinek însan jî derketiye divê ji dînê Muhammed. Dînê Muhammed tu nikî. Dîn dînê Xwedê ye. Dîn dînê Xwedê. Muhammed aleyhisselatu vesselam rêberê vî dînî, pêxemberê vî dînî. Kate ku dînê xwe Muhammed e, her çiqas em bivê di fikra wan de em bivêjin Xwedê hebe jî lê gava di praktîkê de behs dike her wekî sewiya pêxember sewiya Xwedê Teala da bi. Nexêr. Meriv nike. Îsewî. Em Îsewî ne, em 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 Musewî ne. Ma tişteka şaş e. Dibe ku ew bivêjin. Em nikare bêjin em Muhemedî ne. Em çima Muhemedî ne? Em Muhemedî ninin. Em Musulman in. Xwedê Teala du sûrê heş ayeta dawî de a 70 70 80 divê ê ku pêşiya we ê ku di vê kitêbê de navê we Musulman daniye Xwedê Tealayê. Baş e. Xwedê navê me Musulman daniye. Em Musulman in. Em ne Muhemedî ne. Ew kesê ku divê em Muhemedî ne, ew însanê cahil in, nezan in, ji dîn û diyanetê dûr in, divê dînê xwe li gora Quranê hîn bibin. Ji ber wê em Musulman in. Îslamiyet navê têra me gişta dikin. Ji viya zêdetir gelê Musulman e. Xwedê Teala Gava behsa civakê dike, gava behsa em bivêjin aîlê dike, behsa rehmetê, hezkirinê, eşqê, evînê dike. Dînê Xwedê Teala dînê eşqê û evînê rehmetê ye. Bala xwe bidê ji bo xatirê ku mêr û jinekî bizewije, ji bo ku em bi malbateke bi xêr û xweşî ava bike, çawa dike, çawa dibe? Xwedê Teala dibêje, We min ayatihî ji ayetê Xwedê Teala Sûrê Rum ayeta 21 We min ayatihî ji nîşanê qudretê ayet û delîl û îspata Xwedê Tealayê ku en xeleqa lekum min enfusikum ezwacen ku ji nefsa we ji we re jin çêkir. Gava te got ji nefsa we hinek hikayê, çîrokê, tarîxê tê bîra tê bira însana divê ji Xwedê divê ji Adem Xwedê Teala Hewa ji parsûyê Adem çêkirî. Em nayê wê maneyê ku gava Xwedê Teala divê ji nefsa we ku jin ji we re çêkirî ji parsû çêkirî. Nefsa me çi ye? Nefsa me ji axê ye. Xwedê Hewa ji axê çêkirî. Ew qas rehet e. Mirov mirov nikare vê fehm bike bi duristî, nikare ser vê teequl bike. Nefsa me ji axê ye. Xwedê Hewa jî wê nefsê çêkirî. Nefsa me Adem yek Hewa em bibêjin axê ye. Lî teskunu îleyha ji bo ku hûn li cem bisitire. Xwedê Teala xêr û xweşî, eşq û evîn û merhemet û şefqet kirî muessesa zewacê. Kirî em bibêjin jiyana navbera malbatê jin û mêrê ku bi hev re bi nikah bi helalî ku bi hev re bijîn. Ve ceale beynekum meweddeten ve rahme. Xwedê Teala di navbera we de rehmet û eşq û evîn bi cî kiriye. Di ku de? Di navbera jin û mêra de. Înne fî zalike bêguman di vir de li ayatî li qewmî yetefekkerûn. Di vê xêr û xweşî hanêna de Ayet hene, ders û şîret û pend û ders û şîret hene ji bo qewmê ku bifikir, teequl bike. Ne ku ê ku bêrîka xwe dike bêriya xelkê. Divê merov bifikire. Însanê anha bi mala xwe re, bi jina xwe re, bi zarê xwe re, bi eşq û evîn û bi hezkirin nine, bi eşq û evînê li heyata nemeşrû de divîne, dostiyê de divîne. Tam zidê ayetê. Halbukî gava tu zewicî, jina te heye, tu bi eşq û evîn bi jina xwe re bijî. Çi pêwîstî heye ez ji te re bêm tu ravi ser xwe bi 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 jiyaneka nemeşrû bizî bijî. Xwedê Teala behsa rehmetê dike. Di avakirina malbatê de, di avakirina dewletan de, di ava di lihevek lihevanîna lihevhatina însanan de, jiyana civakî de divê rehmet hebe, şefqet hebe, merhemet hebe. Ji hev hez bikin, kîn û nefret û em bivê dilreşî û bêbextî tune be. Vana hemû nexweşiyên nexweşiyên manewî ne. Ev tiştê ku di nava civakê de heye ji hev xwî dikin, hesûdiyê dikin, xeybeta hev dikin, pişt hev em çala hev dikolin, em bê sibê heta nêvarê li pişt hev qise dikin, dixwazin zerarê bivînin, hesûdiyê dikin, dilreş in, çav nebar in. Vana temû temamê çi ne? Vana temamê nexweşiyên nexweşiyên manewî ne û divê însan ji van nexweşiya dûr bisekine. Gelê misilmanan ez dixwazim viya bivêjim, dînê îslamê dînê rehmetê, dînê mexfîretê û dînê çi dînê hevdû efûkirinê ye. Çi divê bira bibe, çi divê bira bibe, divê hûn gava we bi însan re qise kir, hûn bi rêz û bi hurmet bin. Rêz û hurmetbûna we dîsa dawî de ez bivêjim, hûn li nav çavê însanan mêze kin, Tiştê însana go guhdarî bike û paşî tişta ku we dî ku şaşiyê wî heye, wan şaşiyê wî bi uslûb, bi şêwe, bi terzekî wisa bibêje ku neşkê. Ji ya re ku tu pê bide zanînê ku tu zanib tu heye, tu li cem me bi qedr û bi qîmet e, ez rêz û hurmeta te digirim û her wisa tu gelekî merivekî baqil e, lê hinek kêmasî heye dixwazim wan kêmasiyê ji te re bibêjim. Heta carek din bîm di xêr û xweşiyê de. Selam aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.